Ehmed Îhsan Feyyad El Hawis weke Abu Hatim Şeqra jî tê naskirin. Tawanbarê şehîdkirina siyasetmedara Kurd Hevrîn Xelef e. Hûn dîmenên wê li pişt min dibînin. Ev kes ev ê li kêleka Hevrîn Xelef yanî Abu Şeqra ji aliyê Amerîka û Ewropa ve weke terorîst tê naskirin. Di sala 2021 de Wezareta Xezîneya Amerîka ew ceza kir. Niha binê çi bûye? Niha Wezareta Berevaniya Sûriyê ew kiriye Fermandarê Giştî yê Firqeya 86an li Dêrezor, Hesekê û Reqa. Ebû Hatim Şeqra ji ber binpêkirinên li dijî mafên mirovan û pêwendiya wî li gel DAIŞ'ê ji aliyê Amerîka ve hatiye cezakirin. Amerîka dibêje Hayes yanî Ebû Şeqra bazirganî bi jin û zarokên Êzîdî jî kiriye. Her wiha endamê berê DAIŞ'ê di nava Ehrar û Şerqiyê de jî bi cih kirine. Hevrîn Xelef, Werim ser pirsa Hevrîn Xelef, ev keça Kurd ya ji Dêrîka Hemko endezyar bû, seroka Partiya Sûriya Pêşerojê bû. Roja danzdeh meha dehan sala 2019 li ser riya M4 di 35 saliya xwe de ji aliyê çekdarên Hatim Ebû Şeqra ve şehîd bûbû, du pasewanên wê jî şehîd bûn.